Li Amedê roja çarşem û pêşemê du dozên girîng hate dîtin. Doza parlamenterê HDP ê Colemêrgê Abdullah Zeydan roja çarşemê bû. Di encama dozê de Zeydan nehat berdan û doz paş davêtin. Abdullah Zeydan ji ber daxuyaniyên çapameniyê her wisa beşdariya cenazeyên şervanên PKK de hat dadkirin. Zeydan digel hevserokê HDP Selahattin Demirtaş li Edirneyê di girtîgehê de û ji bo rûniştina dozê ew anîbûn Amedê. Ku wextê mirov lê mêze bike Tirkiyeyê ku li jiyana Tirkiyeyê de ku yekî li hemberî sistemê ku muhalîf bît nêzîkatiya we û nêzîkatiya mehkemê mirov bîne ku dawa hatî vekirin nêzîkatiya çêbûyî yekemîn ku ya kompas li ber hatî çêkirin Partiya Demokratîka Gelana ku HDP'ye Wî got mijara sereke ew e ku Kurd şahat karin heştê parlamenter û 104 şaredariyan bi dest bixin. Çawanê Kurd dikarin parlamentoyê da bi heştê parlamentera ya da bi 104 şaredariyan xwe pêxistin bikin li hemberî vê darbeyê herî mezin hate kirin. Her wisa îdia kir ku Tirkiyeyê her kes sigare bi her tişt kes nikare bibe Kurd. Ku em jî şeş mehamane tundir zindanê de ew nêzîkatiyê li hemberî me jî meyne dîtin ku tişta nêzîkatiya dewletê dikare vê dibêje. Tu dikarî Tirkiyeyê de bibiye her tişt lê tu nikarî bibî Kurd. Ji aliyê di nêva li Amedê roja pêşemê doza Kemal Kurkutê ku di Newrozê de hatibû kuştin jî hat dîtin. Li hevtemîn dadgeha Cezeya Giran Amedê rûniştina yekê pêk hat. Dayika Kemal û birayên wî her wisa polîsê ku bi kuştina Kemal tê tawambar kirin li dadgehê amade bûn. Polîsê meh piştî kuştina Kemal Kurkut ji kar hatiye dûrxistin lê dema lêpirsînê de ji ber delîlên şênbernînê carek din vegeriyaya serkarê xwe. Dayika Kemal û birayên wî li dijî biryarê derketin. Dayika wî Lorka barand û got ku ew vê neheqiyê qebûl nake ku jeran hewalê xwe didike. Birayê ve Cihan jî got ew dixwazin edalet were cî. Biz başka bir ülkenin evlatları değiliz. û daxuya kirin ku ji bo ciwanên wekî Kemal bi destê polîsan neyên kuştin sûcdar werin ceza kirin. Wî got ew naxwazin ku baweriya xwe ji edaletê wenda bikin. Parlamenterên HDP jî di dozê de amade bûn. O gün orada olan Ayşe Acar Başaran ku parlamentera Batmanê got polîs û leşker sûcên ku dikin nayên ceza kirin lewma dema kuştina masûman de çavê xwe sor dikin. Lê ew ê dest ji doza Kemal bernedin da ku ew jî nebe kuştinek kiryar nediyar. Doza Kemal Kurkut talok kirin 26 Nîsanê. Xeci Canfarxîn Deng Amerîka Amed.